Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro civîna me ya heftan e û ez ê behsa paragrafan û hinek tagên nû bikim. Beriya ku ez dest bi mijara îro bikim, ez dixwazim we haydar bikim ku heta niha me şeş dersên perwerdehiya HTML û CSS'ê li ser YouTube'ê belav kirine. Eger bala we bikişînin hûn dikarin ji beşa yek heta şeş temaşe bikin. Niha em herin ser mijara xwe. Edîtora xwe vekin carek din û li vê derê di hundirê folderê de faylek nû çêkin navê wê jî dayînin paragraf û html. Niha di hundirê vê faylê de em dikarin wek her car kodên xwe binivîsin. Elementa HTML em binivîsin wek her car head di hundirê head de titleê binivîsin û paşê em ê navê rûpela xwe binivîsin û paşê jî body. Erê em hema li vê derê pêşî titlea xwe carek din diyar bikin em bi riya live serverê fayla xwe vekin ku em guherînan di hundirê wê de bibînin. Di hundirê bodyê de em çend elementan terîf bikin. Sernavekê em dayînin. Em bêjin sernavê yek. Paşê em paragrafekê terîf bikin û metnekê di hundirê wê de em dayînin. Eger li vê derê binivîsin lorem û ew ê ji we re metnekê amade li vê derê dayîne yan jî binivîse. Eger em bixwazin guherînan bibînin li vê derê em ê bibînin ku ev guherîn li vê derê çêbûne. Yanî me sernavek nivîsî û me tekstek li vê derê nivîsî. Ev tekst jî awtomat bi xwe tê hilberandin. Yanî ji bo hilberandina vê tekstê hûn tenê lorem binivîsin, ev edîtor alîkariya we dike û vê tekstê ji we re hildiberîne û li vê derê heye êdî. Me behsa hinek elementan kir, me behsa hinek tagan kir ku me got tagên vala ne. Em dikarin bi hêsanî xetekê li bin vê tekstê dayînin ji ber ku em bikarin bi hêsanî van tekstan ji hev cuda bikin. Yani li vê derê em ê binivîsin HR. Niha xetek li vê derê li bin vê tekstê diyar bû. Yani bi riya vê tagê me li vê derê xetek kişand êdî ev beş awayekî hate cudakirin. Em dixwazin carek din viya dubare bikin em bêjin Em viya kopî bikin pêşî û li vê derê carek din em daynin paste bikin û navê viya jî daynin beşa doyem em bêjin. Niha em dibînin ku ferqa wan tenê di sernavan de ye. Em gelo li vê derê heger em teksta xwe biguherînin tiştek tê guhertin li vir? Na. Ji ber ku browser tekstê li gorî xwe çêdike, amade dike. Eger em bixwazin teksta me li vê derê jî were guhertin, bi riya tagên vala em dikarin hinek guherînan çêkin. Wek mînak em dixwazin ev xet were li bin viya xwe ya bike, yanî li vir xwe ya bike. Em divê li vê derê breakek daynin. Break yanî şikestin. Eger em şikestinekê li vê derê daynin, şikênerekê yan jî em li vê derê daynin, breakekê li vê derê daynin, em dikarin vê xetê cuda bikin û bînin li binî binivîsin. Ji me re çi pêwîst e eger em bixwazin xetek nû dest pê bikin? Break pêwîst e yan jî şikênerek pêwîst e ku em xeta xwe bişkênin û bînin li jêr binivîsin. Em dixwazin helbestek binivîsin û em naxwazin ku forma wê jî li hev keve. Em çi binivîsin? Eger em bi pê binivîsin, em bêjin em helbestekê bînin li vir binivîsin, ev helbesteke li vê derê dîsa helbesta Ehmedê Xanî ye. Em vê jî kopî bikin bînin li vê derê binivîsin ku em bibînin çi dibe. Dibêje ez vina hinekê format bikim bîn me nêzik. Erê. Bila ev jî li vê aliyê be. Em bibînin formata wê çawa xwe ya dike. Erê. Em dibînin ku tevî ku me li vê derê bi formata ku em dixwazin wek helbest jî me nivîsîbû lê li vê derê wek helbest xwe nake. Em dikarin li vê derê helbet bi riya breakê vê yekê bikin û viya bişkînin û bînin jêr lê dîsa jî tiştê ku em dixwazin ne bi dilê me ye. Em dikarin bi giştî vê elementê biguherînin yanî tagên wê bikin pre. Pre çi dike? Pre ji me re ew ji berê ve hatiye terîfkirin û qaliba wê diyar e, êdî tiştê ku me nivîsî ew naguherîne. Niha li vê derê ev wek helbest xwe dike. Em navê wê jî heman sernavekê jê re dayînin em bêjin helbest. Niha em dibînin ku ev jî wek helbest xwe dike û nayê guhertin. Em viya jî jê bibin ji ber ku ev êdî ne pêwîst e. Erê li vê derê bila em viya jî di hundirê pê de dayînin ku hûn bibînin. Bila li vir be û em bi pê diyar bikin. Wek paragraf. Li vê derê jî em xêzek li bin dayînin bila tam were diyarkirin. Erê, helbest. Em dibînin ku dema em di hundirê paragrafê de binivîsin yanî elementa paragrafê, em dibînin ku browser formata paragrafê li gorî xwe çêdike lê dema ku em bixwazin formata wê neyê guhertin li gorî ku em li vê derê dibînin di hundirê browserê de jî wisa xwe ya bike pêwîst e em ji vê elementê istifade bikin yanî ji vê tagê, taga pre, ew jî predefined e, preformat e. Ev dersa îro bû, heta carek din bi xatirê we.